Em ê ser vê hindek hevpeymaniyê Tifaqa Kurdistanî rabiwestîn ku bo yekem care li Bakurê Kurdistanê tifaqek di bin navê Tifaqa Kurdistanî dirust dibît. Min mêvanekî ye Birêz Mistefa Ozcelîk, Serokê Partiya Azadiya Kurdistan PAKê ku li studiyê mêvanê min e. Birêz Ozcelîk êvar baş tu bi xêr hatî. Sax bî gelek spas. Pîroz e Tifaqa Kurdistanî. Spas dikim. Hevkariyek hevkariyek hîna wek tifaqek mayînde û Kurdistanî ew nebûye lê pak û PSK û TDK tevger me ji bo daxwazên acîl ê miletê Kurd gavek avîtiye wek hevkariyekê lê niha em her sê alî jî di wê qenaetê de ne ku li Bakurê Kurdistanê pêwîstî bi tifaqek, bi hevkariyek, bi platformek mayînde ya neteweyî, stratejîk Kurdistanî heye û ji bo wê jî em ê xebatekê dest pê bikin. Wê çi bikin di bin navê wê hevkariya Kurdistanî? Niha li Bakurê Kurdistanê îro hûn dibînin gelek partî hene li ser navê partiyên Kurdî xebatê dikin. Û hindek jî xwe wek HDP partiya Tirkiyeyî lê ji alîkî wek partiyek Kurdî tevdigere fiîlî. Niha ji bo em em bikaribin vê wêneyê zelaltir û serrastir bikin, li Bakurê Kurdistanê ew partî û rêxistin û tevgerên ku hebûna miletê Kurd, hebûna Kurdistanê û statuyeke siyasî ji bo Kurdistanê diparêzin, ala Kurdistanê diparêzin, nirxên Kurdî diparêzin. Ev partîna divê bên cem hev. Îro li Bakurê Kurdistanê pêwîstiyek esasî ev e. Divê navendek çêbibe. Em heger vê çênekin, em ji miletê xwe re vê alternatîfê çênekinê, her daîm li ser vî navî û hinek gav dê bê avîtin lê naverok dê ne ev be. Ji ber wê jî li Bakurê Kurdistanê bi a me îro, îro pak, PSK, TDK Tevger, Hak-Par, PDK Bakur, partiyên dî ê grûbên ku îro ne li dor û bera HDP'ê nin, dikarin bibin potansiyela vê tifaq. Ev cihê destxweşî ye. Yekem car li Bakurê Kurdistanê tifaqek dirust bîtin, platformek dirust bî, platforma Kurdî ya Kurdistanî. Lê pirs eve ye hîn wê çi bikin, bandoriya we wê çi bîtin li Bakurê Kurdistanê. We gotiye em ji bo xebatên Bi destxistina mafên Kurdan me ev platforme dirust kiriye. Wê çawa bikarbin mafên Kurdan bi dest bixin? Du bername esasê xwe em dibêjin divê li pêşiya me be. Yek, bernameyek stratejîk gava min behs dî behs kir ji bo çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê ye. Bernameyek din jî ji bo daxwazên ku îro dikare bê pêkanîn. Niha minaqeşeyê destûra Tirkiyê tê kirin, guhertina wê tê kirin. Divê li vî alî jî de em wek aliyê Kurdistanî gotina me hebin. Divê bernama me hebin. Em dibêjin hebûna miletê Kurd û nasnama Kurdî, zimanê Kurdî, bi zimanê Kurdî perwerde, qedexeya li ser navê Kurdistanê. Ev tişna divê di destûra Tirkiyê cî bistîne. Em em alîkî di tifaqa xwe Kurdistanî çêbikinê, di alîkî jî de ji bo ev daxwazên me acîl di destûrê de cî bibe, divê em bi potansiyela herî berfireh a Kurdan re em bikaribin xebatekê bikin. Bi praktîkî. Xelkê Bakurê Kurdistanê, Kurdên Bakurê Kurdistanê yên Tirkiyeyê pêşwazî li vê platformê kiriye? Ez ê tişkî tenê bêjim, eva teqrîben heft heşt rapirsîn dibin, anket tê çêkirin. Sedî nodê Kurda, ji 25 milyonî zêdetir Kurdên ku li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê dijîn henin, sedî nodê wan dibêjin divê nasnama Kurdî û perwerdeya bi zimanê Kurdî destûrê cî bistîne. Niha Ev çi ye? Ev tê wê manê ku ev gotinên me, ev siyaseta me di nava civatê de dilê miletê me cihê wî heye. Ya muhîm çi ye? Em bikaribin vêya bikin tevgerekê, em bikaribin bigihînin ewekê ku encamê jê bistînin. Baş e. Niha li her dirê ji nava Tirkiye li derve Tirkiyeyê Partiya HDP bi navê Kurdan diaxive. Bergiriyê ji Kurdan dike, bergiriyê ji pirsa Kurdan dike, li ser navê Kurdan tê zîndanîkirin. Yanî çima pirs eve ye HDP nekarî ji wan partiyên Kurdî re tifaqekî dirûst biketin, ji bo vê yekê dengên wan bi dest bixîtin. Çû ji partên çepgir re tifaqek dirûst kir, partên Kurdî yên Kurdistanî dan aliyekê din. Sedem çi bûn? HDP bi xwe partiyek Tirkiyeyî ye, xwe wek partiya Tirkiyeyî pênase dike. Wek hûn dizanin HDP ji DBP û ji pênc partî û rêxistinên Tirka pêk hatiye. Yanî ne partiyek hema yek reng e. Tifaqek e. Û li gel vê tifaqê jî ew bi xwe dibêje di bernama xwe dibe em partiyek Tirkiyeyî nin û ji bo demokratîzekirina Tirkiyê welatekî hevbeş dibe Tirkiye welatê me yê dibe em netewek demokratîk em ê ava bikin. Niha bi xwe partiyek Tirkiyeyî xwe pênase dikin. Mixabin, mixabin him gelê me, gelê Kurd û hindek aliyên siyasî jî vê nadin ber çawa, bi wan hestên kurdewarî dixwazin wê payeyê bidin HDP'ê ku kurdî ye. Lê bibûrin. Demê min bi daw demê min bi daw vê cumle ew ê bike. HDP ji aliyekî ve xwe partiya Tirkiyeyê pênase dike. Aliyekî jî diçi bi partiyên çep re Tifaqa Ked û Azadiyê çêdike. HDP divê rêzê li 6 milyon dengê Kurda bigire. Ewila ewil HDP heger bixwaze tifaqa çêbike miletê Kurd heye. Pêkhateyên miletê Kurd henin, aliyê dînî heye, aliyê karsazî heye, eşîr henin, partiyên siyasî dezgeh henin. Bira ewlî li wan vegere, partiya Tirkiyeyê jî bi, bira were bi Kurda re ewlî. Mustafa, demê min dawî hatiye yan erê yan nerê. Dengên Kurdên Bakurê Kurdistanê we jê re gotiye di 2023 dengî bidin kîjan alî? AK Partiyê yan opozîsyonê yan HDP'ê? Bes kurtî. Niha Tifaqa Cumhur yan AK Partî jî û HDP ew jî CHP û ew şeş partî jî ji bo Kurda tişkî nabêjin. Ev pir zelal e. Bernameyê xwe eşkere kirinin. AK Partî dibêje mesela Kurd tune, CHP jî behsa Kurda nekiriye. HDP û Keda Azadî jî deklarasyon danîn, gava dî we ewa wê da. Deklarasyona wan de ji bo Kurda jî tişkî zelal tune ye. Em dibêjin Ji derveyî vana divê hemû aliyê Kurd û Kurdistanî bên cem hev, ewil em tifaqa xwe bikin û daxwazên xwe yê acîl em bidin pêş, em alternatîfa xwe çêbikin. Birêz Mistefa Ozelîk, Serokê Partiya Azadiya Kurdistan, PAKê, spas bo mêvandariya te. Min spasiya we dikim, serkeftinê dixwazim.